Bernama Koçka Çax û Demê we baş temaşevanên hêja bernameyekî dem pêşberî we ne. Di bernama xwe vê derbê de dîsa em ê bi xeleka di dua li ser herêma Serhedê em ê bisekinin. Di xeleka xwe yê derbasbûyî de em li ser avabûna Rêxistina Azadî û qehremanên wê û heta 1925 em hatibû girtina Şêx Seîdê Pîran û 47 hevalên wî. Her wiha me bi kurtasî jî behsa Xalid Begê Cibrî û Xalid Begê Hesenî û kiribû. Em ê îro di xeleka xwe yî di dua de ser serhildan û qehreman û mêrxasên Herêma Serhedê berdewam bikin. Mêvanê min li cem rûniştî lêkolîner û nivîskar Şemdîn Çolamergî. Mamoste Şemdîn tu bi xêr hatî. Xêra xwe be. Mamosta carek di spasiya te dikim ku tu hatî bernama me, tu ser çava hatî. Xeleka xwe derbasbûyî da em hatibûn heta dîlgirtina Şêx Seîd. Lê ka em destpêka vê xelekê de vê bernameyê de em hinekî behsa şerê Rûs 1919 de ku ketî mintiqeya Serhedê. Û behsa wan bûyerên dewleta dagirker ya Tirk û hevkariyên wê bi hevalbendên wê re û bi taybetî şerê wê navbera wê û Rûs çima li ser mintiqeya Kurda bû? Belê, dîsa ez di şexsê we de Kedkarê Çira TV ez silavê rêzek pêşkêş dikim ji wan re û ji we re jî ez spasiyê xwe pêşkêş dikim. Di vê bûyerê de di 1900 piştî ku şerê cîhanê yekemîn diqewime, hûn zanin ku dîsa bi Al bi piştgiriya Almana ew Rûsa dixin. Lê ji xwe ji serî da di nava dewleta Osmanî û dewleta Osmanî û dewleta Rûs da Rûs da nakokî hene û daîma bi hev du re şer kirine. Di Rojavayê dewleta Rûs de jî şer kirin, di Balkanê de jî şer kirine û di Qafkasyayê de jî şer kirine, em bêjin Qafkasyayê de şer kirine. Di vê demê de hûn zanin piştî ku şerê cîhanê yekemîn diqewime Dewleta Ûris jî ji cor de ku ev li Sivastopolê ew tê ku gemiyê em kêşeyê Tirk ku diçin Sivastopolê bombarduman dikin li piştî wê ji xwe di wê de ew wan jî heye ew mesela ew pirsgirêka Ermeniya jî êndî derketiye asta herî bilind. Di wê de Dewleta Osmanî û Tirk ku Osmanî û Rûs Ûris dikevin şer, dikevin şer. Û Rûs ji hêla Qafqasya da êrişî Kurdistanê dike. Di hêla Qafqasya de êrişî Kurdistanê dike, ez bêjim di hêla Berîsê de hetanî Kevrê Qultê. Di hêla Mûşê de ji Qozmê dibihure heta em bêjin perçê kelê heye, perçê kelê heye heya wê derê tê. Heya wê derê tê. Di vê demê de em dibînin rola dîsa ew însanê ku me navê wan got Xalid Begê Cibrî ji xwe Mîrala ye. Xalid Begê Hesenî jî dîsa Ew jî Mîrala ye. Mîrala ye. Kor Huseyîn Paşa heye. Abdülmecid Begê Sîpkî heye. Di wê de evanê hanê bi taybetî di hêl di hêla Bakurê Mûşê de, Bakurê Mûşê û de ew em bêjin gelê xwe, jin û zariyê xwe dişînin alî beriyê. Ser Amedê û em bêjin Entabe û em bêjin Semsûre û Mêrdîne. Riha ye dişînin wê derê. Gotarek heye dibê Xalid Begê bi xwe û zarok û zar û zêçê xwe dişînê Dêrka Çiyayê Mazî bi xwe. Dêrka Çiyayê Mazî herê hê jî merivê wan li wê gelek in. Em bêjin di wê de Qulîxan Begê Zirkî jî heye di wê demê de. Qulîxan Begê Zirkî jî heye. Evan hanê dişînin wê derê lê bi quwetê xwe di Çiyayê Kurdistanê de dimînin. Di Çiyayê Kurdistanê de dimînin. Inca li ser me bûyera Hesen Gêdûkê tiştekî heye. Ev ku davêjin ser roy şeva serê salê ye davêjin ser hêzê Ûrûs Rûs ku ew dikin. Hêzê Rûs ku Ûrûs li wê derê têk dibin Topê wan ji wan distînin, ewkê wan ji wan distînin. Înca nava em bêjin Ebdulmecîd Sîfka û Hesena de jî nakokîkî heye. Ew dibêjin me viya kir lê me nizanbû qamê topa dernexist, Ebdulmecîd beg hat qamê topa derxist. Ê din jî dibêjin na wala me bi xwe kir vî tiştê. Hanê di wê de ew nakokîkî heye, em wê nakokiya her wekî em bêjin Bi rengekî bi ken em wê derbas bikin. Lê artêşa Osmanî, artêşa Osmanî di wê de em bêjim gelek Kazim Qerebekir ew li wê derê ne rast e heye lê gelek ew kirine. Em bêjin gelê Kurd Ev şer berdewam kiriye. Ama ez jî nizam çima berdewam kiriye. Çünkü serê ewilî de gava ku Rûs dikevin wê derê dibêjin em gelê Kurd re naxwazin şer bikin. Name dişînin ji me ji insana re. Ama mintiqa Kurdistana, herêm Kurdistana. Herêm Kurdistana lê ew dibêjin ku em ê wê derê tevî bisînin Hetanî Sûrî herin. Ama bi topê xwe zirar didin civaka Kurd li wê derê. Bidin ev ya di şer de ye. Yek eva duduya jî bela ku dewleta Osmanî di Kurd û Ermenî berî hevdu dane. Di şer heye di nava Kurd û Ermeniya de şer heye. Di herêma Serhedê de di herêma Serhedê de Müslüman hindik in wê demê. Kurdê Êzdî hene Ermenî pir in. Îşte mamosta çima her kes behsa vê bûyerê kê be Êzidiya jî ji derveyî hêl mesela behsa komkujiyên Ermeniya dikin dagirkeriya dewleta Rûs dikin her ew ya Tirka dikin lê qet behsa Êzidiya çûna Êzidiya qutbûna Êzidiya ji wê cih û warê wan qet behs nayê. Kes serê lêkolîn nekiriye bêxweytî ye. Ya kesî jî li ser wan lêkolîn nekiriye. Ev ya Dest min da ana em bêjin ku wisa belgenameyê bi hêz ku em bêjim evqa êzdî hatine qetilkirin, birîn ew tune. Lê ev ya heye. Ev ya heye qasî Ermeniya êzdî hatine kuştin. Belkî ji wan bêtir hatine birîn. Yek mînakekê bidim. Ev ya Casimê Celîl ji zarya xwe re gotiye. Li Ordexan û Celîlê Celîl re gotiye. Gundê wan Çilxanê ye. Gundê wan Çilxanê ye. Li devera Qersî. Erê. Piştî ku Ûrus ew şoreşa Ûrus çêdibe ku Ûrus vedigere, Artêşa Osmanî pey wan dikeve heye ya. Gava pey wan dikeve ne Ermeniya dihêle ne Êziya dihêle. Tamamê di qirkeriyê de di bin qirkeriyê de derbas dike. Ji wî gundî Çelxanê ye. Du zarok xilas dibin. Mînaka wê bêjim. Erê. Du zarok xelas dibin, ew jî zarokê 10-12 salî ne, belkî jî ji 10-12 jî kêmtir in. Bi leşkerê Rûs re, Ermenî re tên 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 Erîwanê, di Erîwanê de evanê hanê di Erîwanê de di yetîmxanê de mezin dibin. Yetîmxanê de mezin dibin û peyda jî ku Casimê Celîl tu zanî yek damezranerê radyoya Kurdî ye. Erê. Û zariyê wî çê dibin. Yek jî ew e. Ev ya hanê nîşan dide ku Êzdiyê Serhedê di wê herê di wê demê de hatine qirkirin. Lê mixabin ti kes wê fehm nake. Ji wê qala wî tiştî nake. Belkî Tirk ew ê ku dibêjin hatine kuştin nizam wiha bûne wiha bûne êzdiya ji xwe hesab dikin. Yani di. Kuştiya da çunkî zindî ji wan re ne lazim in. Wan kuştiya ji xwe re hesab dikin. Û ê me jî em bêjin lêkolênerê me jî qet li ser wê derê nesekinin heya niha. Em dibînin ku ê ku ji ber zulm û zora artêşa Tirk jî xelas bûne, reviyane Erîvanê û Gurcistanê. Reviyane Erîvanê û Gurcistanê. Mesele ev e yanî em bêjin di wê demê de di wê demê de di hinek kilamê em bêjin stranê Serhedê de, stranê Erîwanê de ew behsa axayê Êzdiya dikin, behsa axayê Êzdiya dikin ew ew rast e. Cangîr Axa. Belê belê Cangîr Axa behsa wî dikin. Ewan jî çîstendiye lê vane hene ew nekirine. Ama ê ku Müslüman bûne wê demê Ebdulmecîd Begê Sîpkî jî Müslüman bûye. Em zanin ku Êzdî ye berê wî. Müslüman bûye. Lê evanê hane tamamî li ser şûrê Îslamê, li ser îdeolojiyê Îslamê bi Osmaniya girtine. Stran hîn li Şengalê jî hene. Hîn stran li Şengalê hene ku di nava wan strana de eşîra Zîpka, Mirdêsiya û Zîlan her sê eşîrê Êzidiyane li Serhedê ne. Belê belê. Nana ew em bêjin sedî ew kêm in. Em bêjin xelkê Müslüman kêm in. Yani ê İslamê em bêjin em Elewî jî ku wek şaxekî İslamê qebûl dikin. Elewî jî di her rêzkî dane hêla hetanî Dêrsimê û em bêjin Sêwazê. Lê di wê de eşîrê gelek ew eşîr temam Êzdî ne. Ama em dinihêrin ku Êzdî nemane. Tiştik nehiştine ji wan. Ê ku filitîne ji ber wê zulmê reviyane çûne. Ê dinê bexşîne. Tişt nabe. Bira wê qut kin. Ê ku ku Müslüman bûne ewan jî ew ber bi başûr çûne. Ew jî ber başûr reviyane. Me got ku zariya xwe birine heyan dêrka wan bajarê beriyê. Yani em bêjin çiyayê mazî bi tenê nîne yani Semsûr e, Entab e, Semsûr e, Entab e, Urf, Mêrdîn e, Riha ye. Yani ew ê ew ê dewerê Amed e. Wê dewerê pir hene mesela ana jî li Bismilê ew Ê ku wê demê hatine, ji wan re muhacir hatine gotin. Mamosta piştî dîlgirtina Şêx Seîd û havilbendên wî em hinek li wê derê berdewam bikin. Abdurrahîmê birayê wî û Cemîlê Seyda ketin nava çi hewldanan? Ez wiha bêjim yanê Şêx Şêx Abdurrahîm Şêx Abdurrahîm merivkî gelek lêheng e. Qehreman e, zana ye û ewî ticar ew çiyayê Kurdistanê, çiyayê Kurdistanê bernedaye. Çiyayê Kurdistanê bernedaye. Ew her tim di çiyayê Kurdistanê de maye. Em wê bêjin, ez bîranînekî bêjim, rojekê ev kurê wî Şêx Şabedîn Xweda rehma xwe lê ke. Ez kurê wî Şêx Şabedîn re ew jî li Almanya gelek ma wefat kiriye. Ez axivîm got ez 36 1936 de 1937 de hatime dinyayê. Ez awha wê çaxê min li ser vê meselê pir kûr nebûbû. Min dî li min keniya got tu dibêjî qey bavê min reviya. Bavê min heyanê 1937 dawiya 36 a got çiyayê Kurdistanê dabû. Em wisa hatin dinê. Lê Xwedê dîsa rehma xwe lê ke Şêx Zulkîf ku ez wî wek bav dibînim. Şêx Zulkîf jî ye merivekî welatparêz bû, merivekî qenc bû, merivekî ku kurê Şêx Ebdurehîmê mezin. Wî wî jî çend cara li cem wî ew ji bavê xwe behs kir. Heyanî 36 wan di wê de ye. Yanî em bêjin di siyî de. Ew mesela Geliyê Zîla çêdibe, mesela em bêjin Çiyayê Araratê, Agiriyê çêdibe. Wê demê ew Tirkiyeyê de ye. Peyda peyda ew ku Hoybûn bi rêk û pêk dibe li peyda Şêx Şêx Ebdurehîm û em bêjin ew mala Seydo, Seyîdxan ji xwe Seyîdxan nagije Sûrî bin xetê Seyîdxan şehîd dikeve li Mêrdînê li Mêrdînê şehîd dikeve. Ev vanê hanê peyda diçin. Mamosta 1930 min berdewam bikin. 1930 çi çêbû? Berî ku em guhdar em derbasî nava pirsê xwe bibin û li ser biaxivin stranekê em guhdar bikin. Temaşevan hêja me stranek amade kiriya. Em ê di derbarê 1930 de li Wanê û Geliyê Zîlan, mintiqeya Geliyê Zîlan û derdora Wanê de çi qewimî Ev strana ku tê gotin tenê li ser malbatekê tê gotin lê ev qetlîama ku li wê derê pêk hatiye gavek de mamosta wê berfereh ya herêmê bîne ziman. Ka em hev û dire stranê guhdar bikin. Bêje mîro ez ê çûma bajarê Wanê û bê tew. Tew tew. Bêje mîro ez ê çûma bajarê Wanê Wanê bi dara hayê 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 mîro. Belê belê. Mîro ez ê çûma bajarê Wanê bi şewtê Wanê bi dara kula Xwedê bi kubê têkeve mala Elî Begê berê xwe da bajarê Wezeromê Sava mîro sê roja Xwedê bûye casûs min got ji Tirka re. Ewî bê bavî eskerekî gelekî zorî giran xwe re rakiriye Silêman Kamîran hesabê Sedam min got bi hezara. Pêşavî eskerî keta bajarê Wanê dora qesr û qonaxê Mehmûd Begê bavê Qadir Begê gula mala Mendar Paşa jê vara Xwedê ve çadir û xêbetê xwe danî ez kor bim lawo Xwedê çar kenara. Belê Xwedê zanê çadir û xebetê xwe danî min re benê çar kenara Jêvara Xwedê ve li guhê min tê dengê tifinga gurmênê toba ji esrê be ve xwe rê nore kete ka baxê şeref nara hayê hayê hayê. Derûberekî dane beng û bala Şêx Ehmedê Gê Şêx Mihemed Dabê Şêx Silhedîn Wele mala bavê min şewtî bi sê gule lo birîndar e lo mîro. Bêje mîro ez ê çûma bajarê Wanê Wanê di wê de hayê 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 mîro hayê. Mîrowezê çûma bajarê Wanê bi şewtê Wanê di wê de gula sêkula têkevê mala Elî Begê berê xwe da bajarê Wezeromê keta darê hikûmatê wî bê bavî her pêntilê xwe ji wan li mor û mezbetê da. Ewî bê bavî eskerekî gelekî zorî giran dîsa rakir lo ji nîro bê da hayê hayê hayê. Dîsa pê. Pêşa vî eskerî keta bajarê Wanê li dora qesr qonaxê Mehmûd Begê bavê Qadir Begê gula mala Mendal Paşa ewî bêbavî çadir û xêbetê xwe li erdê da. Evê nava rojê cewabeke nexêre ji min hat dê serê mîrê zirav xwedê kirine darê meşneqê da. Heyfa me şerqandina mîrê zirav heyfa gelekî têl wê heyfê weled. Avîno sero berê êsîrê mala Mendal Paşa hawa dane lo bi nefyê de lo mîro. Belê temaşevanên hêja me stran guhdar kir ji devê Menaf Sûrî tê binavkirin. Menaf ku bi xwe li Rojava mînê bi nav Menaf Sûrî tê naskirin. Me ji devê wî stran guhdar kir. Stran pir dirêj e û stran her wiha berdewam dike pişt re jî li ser bajarê Ridwanê jî dibêje. Mamosta me stran guhdar kir. Ew komkujiya 1930 hem li li Agirî û pişt re li Geliyê Zîlan wê herêmê de çiqasî mezin bû, gelo hijmarekî yê windayên Kurd heta niha li ber çav hijmarekî ku tê gotin yê ku we lêkolîn kirî heya diyar heya û li wê de çi qewimî? Em kurtasî wê bikin. Ez viya bêjim. Yanê piştî ku Serhildana Şêx Seîd pê têk diçe. Mifrezê biçûk ê ku xwe nadin dest pir in. Kes ê ku xwe nadin dest pir in. Ê ku tên girtin, ê ku tên dardekirin, ê ku xwe nadin dest pir in. Di wê de ev ew neye yekbûna ku yekîtî ji ku xerab dibe ya, piştî vê meselê dewleta Tirk li ser ew Însanê ku ew di mesela Şêx Seîd de, di serhildana Şêx Seîd de anîne alê xwe, li wan jî vedigere. Li wan vedigere mecbûr dibe Kor Husên Paşa derbasî Başûr dibe. Hecî Mûsa Beg Paşa de ew derbas dibin. Yani malbata Hecî Mûsa Beg êdin derbas dibin. Li wê derê ew sirgûnê ku diçin li Rojava îro ku em di Rojava dibînin, li wê derê ew ka xwe vedikin. Rêxistina xwe çê dikin. Hoybûnê çê dikin. Hoybûnê çê dikin û di vir de di şerê di em bêjin planê wêran ku ez navê wê min pirtûka xwe de daniye wî planê wêrankirina Kurdistanê ku 1025 925 de çê dibe. Yani di wê de dibe em ê wî gelî tehdît bikin. Mesele gelî tehdît bikin çi ye? Em ê Me çi anî serê Ermeniya, me çi anî serê Nasûriya, me çi anî serê Suryaniya, em ê bînin serê Kurda jî. Erê. Ji ber wê her bi hêncetekî çê dibe. Mesela em bêjin ya dibêje qaçaxê we yê ku neçûne leşkeriyê pir in ya dibê we baca xwe nedaye ya ê dibê te tişkî nedaye. Ji wê re manekî dibînin. Ku ew dibe Îhsan Nûrî Paşa Ferzende û ev Silêman Ehmed. Kurê Silêman Ehmed. Silêman Ehmed di ev kê de 1925 de şehîd dikeve. Ha ew nagihê wê. Ew şerê Îranê de ku gava ev Xalit Beg ew derbasê Şikaka dibin. Ku dixwazin derbasî hêla Şikaka bibin, di wî şerî de Silêmanê Ehmed tê kuştin, Şemsedîn tê kuştin, kurê Şêx Seîd tê kuştin, Şêx Mehdî tê kuştin. Yanî tê şehîdkirin van hanê tev şehîd dibin. Ferzende Ferzende û em bêjin Nadir Beg e, Nadir Beg û he ev Îhsan Nûrî Paşa evan e hanê derbasî Çiyayê Agirî. Mamosta di wê derê de mala Elî Yûnis qewmê çiyê? Di wê derê de alîkariyekê wan alîkariyekê wan di wê ew ew ji hevdu cuda ne. Qet naçin alîkariya Nikarin xwe bigihînin wê derê jî. Dûr in ji hevdu. Ji wê derê ew ji hevdu dûr in. Ji xwe mesele ev e. Herêmî dest pê dike. Herêm bi herêm qir dike. Mesela Geliyê Zîla da, mesela Geliyê Zîla da çavkaniyê Tirka dibin pê 15000. 15000 nîne. 15000 gelek gelek hema di Geliyê Zîla da hatine şehîd kirin hene. Heta ev heye yani ew derwe dewrêş beg heye. Ew qumandarê ew kê ku wextekî ev Kemal Dewrêş hebû ew jî ji wê malbatê ye. Kemal Dewrêş ji wê malbatê ye. Jixwe ew heman demê de aqrebayê ew ew ê ku di Dêrsimê de qirkirinê çêkiriye Abdullah Merivê wî ye jî. Di wê de yanê tînin wisa zulmekî dikin ti keskî bernadin. Jin, zaro heta tînin jinê bi hemle bi sungiya zikê wan diqelêşin ka zariya wan dikevin şert. Ka zariya wan ev zarokê ku di hemla jinê de kur e qîz e li ser wê ew dikin ku ji hemleyê jî derdixin wê jî wan jî dikujin. Yanî bi hezara însan hatine kuştin. Di Geliyê Zîla de hê jî hestî li ser erdê ne. Natine natine veşartin de jî. Ha di wê de gel İhsan en em bêjin şerê ku bi rêxistin kirî şerê Agriyê ye. İhsan Nûrî. Belê Agriyê İhsan Nûrî Paşa tê wê derê. İhsan Nûrî Paşa heta Rûs dixwazin Rûs dixwazin ku wî bidin girtin ew dibîne nakeve kemînê wê şaxê wê demê jî nakeve kemînê ana dibêjin ya Tirkiye û Îranê bi hevdû erd guhart ku ji xwe xwe bigihînin Ariya biçûk yanî Agiriya biçûk çiya Agiriya biçûk Û risî dide wan erdê. Wan derbas dike di hêla Nehciwanê de. Bi wî awayî. Gotarek li ser Doktor Nûrî carek hevalekî min bo min got ku dema ev diçin bin xet dibin hevalê wî herî nêzîkî wî jêr dibêje rojek tê dibê doktor doktor mizgînî min li te dewleta Tirk hefo derxistiye kam biçin teslîm bibin ku doktor goma Wê armanc û daxwazê ku me dayîn pêş xwe wê qebûl bikin, got na ê got em ê çi bikin? Got em ê herin teslîm bibin. Ê got em herin teslîm bibin ama îxanet li hevalê xwe yê şehîd bûyîn dikin. Got xem nina ama ew jî me nakujin. Got doktor xwe jê xeyîrî û pêr neştexilî heta ku şehîd ket jî got nehişt carê din herê dîwana wî pêr neştexilî. Rast e. Yani evan tiştê hanê tiştê rast yani evan ev di wê de İhsan Nuri Paşa İhsan Nuri Paşa ew ji İranê derbas dibe ew kê ji xwe ferzende derbasî wê derê dibe wî here ew kî ku birêva dibin wî wê serhildanê lê di geliyê zîla de di geliyê zîla de bi rastî qirkirin gelek mezin çêdibe. Ha, di gelê zîla de wê qirkirinê çêdibe, ew mesela qewmê çi ya? Di heman demê de ew ji 1930 ye. Hinceta wê çi ye tu zanî? Hinceta wê dibêje hûn bacê nadin, hûn bacê nadin û hûn bacê nadin û xortê we naçin leşkeriyê nakin. Ji ser wê davên ser gunda, gunda dişewitînin, gunda talan dikin. Gunda talan dikin. Ha mala Elî Ûnis serhildana Şêx Seîd da hene. Şêx ew jî wextekê ew di çaxa ew kê de em bêjin ew darbeya 1960 da ew Cemal Madanoğlu hebû. Ew lê derê wê şexê ew jî efser e. Efser e Ew bûye serokê sedkesî yanî ew em bêjin Tirkçe re yüzbaşî dibêjin. Li wê derê ew jî bi ew kî bi keçikî xerzî re dizewice, wisa dibe zavê wan têkiliya xwe wisa xweş datînin. Lê di mala Eliyê Ûnis de di wê de ew hev li hevdû nakin malê Eliyê Ûnis xwe nadin der ew diçin bin xetê. Esil ê ku di qewmê çiya de Şer kiriye, şer teterê badik e. Teterê badik em bêjin Ew bi xwe ne ji malbata wan e ne mamosta? Na, ew ana mala Elî Ûnis ji wan re dibe mala Şeref. Teterê badik jî, teterê badik jî ew ez dibêjim Daha li jorê wan e, di nava em bêjin Meretoyê û hêla ewkê de ew jî xerzî ne. Ew. Herêma Mala Elî û Nisparî li jêr keve Hezoyê, ew jî li bakurê Hezoyê dane. Rojhelatê Hezo, bakurê Hezoyê dane. Yani bi rastî em bêjin Sasonê dane Teterê Badik. Teterê Badik jî merivkî gewk bûye. Yani di dema Şêx Seîd de ku wan dişînin Mala Elî û Nis dişînin sirgûnê, dişînin sirgûnê. Li sirgûnê dimînin ew li sirgûnê vedigerin ku ew mesele dest pê dike di nava wan de çê dibe ev ya hanê bi mala bi xezûranê xwe dikeve dewrê ev Cemal Madanoğlu. Wan re vana li hevdu nakin dibêjin na hûnê me gere nebin sirgûnê gere me wek nekin vana hanê qebûl nakin ku li hevdu nakin vana derbasî Binxetê dibin heta di şerê çaxê derbasbûnê de jî dehev birayê dehev ji mala Eliyê Mûnis şehîd dikevin di sînor de şehîd dikevin. Sînor de şehîd dikevin ew derbasê binxetê dibin. Mamoste ka ew dema ku ev qas qehreman zarokên van qehremana zarokên ku ji van komkujiya ji van serhildana mayîn û derbasê binxetê bin li binxetê 1937 de dema êrîşên dewleta Fransa li ser mintiqê li ser herêmê li wê derê stranek heye. Dema ku hemû li dora Seîd Axayê Daqorî kom dibin em bi hevû dira wê stranê guhdar bikin. Baş e. Temaşevan hêja em ê niha bi hevû dira strana ku di 1937 de serkêşiya wê serhildanê Seîd Axayê Daqorî kê xwîşka û ji aliyê xwîşkayî ve stranek li ser hatiye çêkirin hatiye gotin kam bi hevû dira li wê stranê guhdar bikin. Haylo delal, haylo delal, haylo delal, haylo delal, haylo delal, Êdî bajo bavê Hemad. Belê Şemsa dibe hema bira çûm Amûdê bûya şera çûm Xopanê bûya şera bira til Hebeşê kom digera Erê bira til Hebeşê kom digera Hemedê lawê Seîd Axa beralikî sora Ezîzê dilê min o nav digera Melkê kurê lo bi sê gula birîndara bira lo dem nagera. Çaw çaw. Şemsa dibe heme bira çûm Amûdê qesebeya çûm Xopanê qesebeya Tifinga destê bavê heme delalê dilê min rebinê teyareya Rextê pişta bavê heme çar parçeya Li pêşa eskerê Firîd Paşa sekinya bira kiriya oxilmeya Şemsadê Mihemed bextê de xwe deme di derba navê Hesen Nexîl nivîsiye mêrgo xortekî nizdêre ye. Bê haylo delal haylo delal hêvî bajo bavê Mihemed. Belê Şemsa dibe heme bira çûm Amûdê li wî banî sê teyara mektûb wanî. Her sê teyara min got serê girê moza danî ew mektûba na destê Newafê Hesa de da tanî efwa bavê Hema ji parêzê wanî efwa bavê Hema ji parêzê wanî ji birîka virda mehkûm danî haylo delal haylo delal. Êdî bajo bavê Hema. Belê temaşevan hêja stran dirêja wextê bernameyê jî wextê me î kina em hemû wê guhdar nakin carê din spasiya xwe ji bo dengbêj Menaf mamosta me stran kurtasî me guhdar kir em wê bûyerê bi xwe em nakin mijar ji ber ku bûyerek mijarekî gelkî berferah e. Em ji wan serhildan û komkujiyên Serhedê yê ku derbas bûyîn yê navdar dikaribe bi nav bike. Mesela em bêjin Şêx Ebdirehîm û kî din pê re ne kerem bikim. Belê. Ana Şêx Ebdirehîm Tu zanî di 1936 de ew endî biryara midaxeleya wekê dikin. Biryara midaxeleya Dêrsimê tê dayîn. Ê wê çaxê Hoybûn dibêjin ku heyanî îro em herêm herêm me dest pê kir. Ew herêmek neçû alî hewara herêma din ji ber wê em binketin. Mamosta wextê me deh deqe ji bo wê kurtasî ez te ew nekim. Ji ber wê ji her eşîrê ji her merivê navdar ji her merivê navdar heyetekî çêdikin. Ev 16 kes in. Em bêjin Şêx Ebdurehîm e. Erê. Şêx Mîsbeh e. Ew ji Şêx Mîsbeh e. Hesen Axa ye ji Paloyê ye. Çar hev dîsa em bê Cemîlê Seyda ye, Xalitê Şerîf e, Ebdulsemed Beg e. Evana ji Licê ne. Erê. Heta em bêjin ji Stewrê Hilmî Beg heye. Ji Stewrê li cem min mamosta ew ji Stewrê li cem min ew di nava stranê de navê ku derbas kine ew Emîn Umbaşî Stewrê ew belgî te ew. Erê ew heye ev Emîn Umbaşî yüzba ev bêjin yüzbaşî jî ew kê heye ev Ziya heye ji Dêrsimê. Vana hanê dibin em ê herin navara Dêrsimê. Ji ber wê ku em Selhedînê mala Seydo heye. Kurê Seyidxan. Belê kurê Seyidxan heye. Vana hane dibin em herin hewara Dêrsimê. Ji xwe evana hem biçik li Rojava jî li benda rojek wisa ne ku carek di serhildanek rabe. Tên. Ji ber wê tên. Lê mala dîsa xayina xerab e. Em bêjin. Evana tên ku çemê Dîclê derbas dibin di Seletê de. Selet ew gundekî Bismilê ye, nava Bismilê Batmanê de. Erê. Derbas dibin dibe ro. Ku dibe ro vana hanê dikevin nava geza. Erê. Yani devê cem de xwe vedişêrin. Ê birçî dimînin. Erê. Ev yüzbaşî ziya dişînin ji bo ku nan bîne ji wan re. Erê. Lê Wasifê Rehîmê keya keyayê Seletê wan dîtiye wan dişopîne. Û gazî Emerê Koperî jî dike. Emerê Koperî jî dike. Ewana hanê ku ew didin xeberê didin leşkeriya Bismilê û leşkerê Bismilê û xeberê din Amedê û xeberê din ba hêla Sêrtê ji wî al da ku dorê li wan digirin. Mixabin di wî şerî de serê ewilî Şêx Ebdurehîm şehîd dikeve. Di genim di wê derê de. Pey de hevalê wan gelek şehîd dikevin. Yani em bêjin yek ji wan difilite feqet derheq wî de ti agahî tune. Ziya. Ji xwe Ziya jî dibêje min ew xapandine. Mamosta ez bêjim ka em wê stranê guhdar bikin. Temaşevanên hêja strana ku ev koma ku biçin alîkariya serhildana Dêrsimê bikin ku ji Rojava ve ew du sal in li benda rojekî wisa ne ku li Bismilê li Çola Çeterê Çemê Zîrikê li Kendalê Hesojî jo rasta Melezarê di xewê de ne û li wê derê bi bêbextî wek mamoste jî behs kirî. Stran tê gotin û di derbarê wê de stran jî ji aliyê xwîşka Cemîlê Seyda ve tê gotin kam hev û dira wê stranê guhdar bikin. Xwedê xira bike mala Silêmanê Evdilqadir û Sivê Rehîmê Emerê Koferî. Me dî rabûne vê sibê ji malê her sê swara ke gov kê sîmor da me kê gira me dî bejnê xwe girê da axê. Xeberê dide qerekola Bismilê dibê ba çawîşo tu pirsa mehkûm û satê binê xetê ji me dikî. 13 peye wane li Fidlê Çivlîkê li Çola Çetelê li Çemê Dirikê li Kendalê Heso Şijo li rasta Melezarê wane dixewê dayê ji êvar da yuzbaşiyê Romê way di nobeta wan de Xwedê zane ke gohwane ê ji me wê dayê eger tu înan rakî filanê binî bêva tornê Serhedê derbasê viyalî xetê bûne ji êvar de wane di dehlê da. Li vê wanê ê di dehlê da ê başa wî dibê Silêmanê Evdilqadir û Sivê Rehîmê û nizan serekê wan 13 mehkûma gelo kî û kî ne dibê çar hebin yek jê re dibê Şêx Mîsbah kurê Şêx Nûredîn e yek jê re dibê Şêx Evdirehîm birê Şêx Saîd Efendî ye ê ew ê yek jê re dibê Cemîlê Seyda li cî bavê Evdilbarî ye ew ê yek jê re dibê ji Serhedîn e Ferxê mala û Sivê Seydo e li heyfa apê xwe digire li kuştina Emerê Mihê Tirîfiroşê xiya daîma dicadîne hûn bi leqema kurmaca jê re dibê ji layê Seyîdxanê kire dayê divê ware wayê wayê ware wayê ax ware wayê ware la Wayê Divê dayê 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 de dayê sibê şerekê li me çêdibû îro li çemê Dirikê li Kendalê Heso Şijo li Fidlê Çivlîkê li Çola Çetilê li rasta gelo gedî vê sibê Miledanê Xwedê xira bike mala Silêmanê Evdilqadir û Sivê Rehîmê Emerê Kopirî Derpî Spiyê Silîvya Bekçiyê qeza Tirka Kulê Pêçaroxê gidî rişmilyakê ku ji berê de ehlê fesadî tevdanê xeberdanê diyar bikir qolordiya mesicê var ve midî elmedanê axê. Me dijê var de elmedanê ke ku eskerê Romê giran heta şeveqa sibê bi kamyon û makîna tevkişyanê di birê şeveqa sibê da di zereqê rojê da di jêr da jor da midî pevra halandanê heyatê va xortê nazik nema li serdarê girêkliya derike gola xwîdanê kesekê xêrxwazî tune xeberê bigidî fey Seyîdxan û Elî Can û Tevfîq ra bigihîne bêçavê werijan û hela serê xwe ragijaxê kendalan û mezela 13 peya germa havînê tîna hezîranê kelekela nava rojê kirine nava genima girtine gelo bi saxî ji xwe re arvirdanê divê were ware heta wesabê li dinyaya axîna va xortê delalî tornê Serhedê êsîrê nav genima ji dilê me dinayê Divê dayê dayê dayê. Cezayê sibihê bejna Şêx Evdirehîm Mîrê Zira Evzira êjda raketê bira Xwedê xira bike mala Silêmanê Evdilqadir û Sivê Rehîmê Emerê Koferî Derpî Spiyê Silîva Bekçiyê qeza Tirka Bismilê Pêçaroxê Dora Mêrdînê Keko ji berê da Xwedê zane Ziya Beg casûsê hikûmetê. Xeberdane diyar bikir qolordiya me zû wekaletê dibê 13 mehkûma rextê alemana girêdane ji nîvê şevê derbas bûne keko eviyalî xetê kesekî xêrxwazî tune xeberê bi Seyîdxan û Fexrî Elîcan û Tewfîq ra bigihîne bê derabe çavê werejano Serê xwe rake caxê kendalan û mezela 13 peyava xortê delalî germa havînê kirine nava genima agir berdanê li ser serê xorta bûye roja heşr û nîzamê rojek ji roja qiyametê. Belê temaşevanên hêja me stran ji devê Mistoyê Tofan guhdar kir em silavê xwe lê dikin. Mamosta me stran guhdar kir mixabin ev xortên nestê lewa got stranbêjî bêjê. Li çemê Zîrikê li Kendala Heso jî jo. Evana hene piçekî stran nada bi serê da datînin ya. Ev çemê Sînanê ye. Çemê Sînanê ev çem ciyê xwe be. Perîşan e. Em bêjin gola Perîşanê heye, gundê Perîşanê heye. Û ji wê de ber bi jorê diçin ku piştî vana li hevdû dixin, li hevdû dixin vana xwe ber bi bewkê didin. Vana hanê dikevin genim. Ku dikevin genim, genim agir davênêkê. Erê. Genim agir davênêkê. Ew ê koperî ew di wî şerî de tê kuştin. Koperî di wî şerî de tê kuştin. Lê muxtar ne ew em bêjin ew muxtar min navî nivîsandiye. Wasfê Rehîmê em bêjin. Ev vana hanê ji xwe bi dewletê re ew kirine vana hanê şopandine. Di serî de Şêx Mîsbah Muxtarê Qereçixê bawer kim ne? Qereçixê ya. Gor stranê. Muxtarê Seletê ye. Muxtarê Seletê ye. Wasfê Rehîmê. Wî Şêx Mîsbah Cemîlê Seyda Silhedîn û Elî Begê Stewrî Elî Begê Stewrî evana xwe berjorê dikişîn ku bigihîjin çiya bigihîjin dar û deviya. Çunke li wê derê dar devî tune di çem de gez û pelg hene. Erê. Di wê derê dar û devî tune. Erê. Dal tune. Di devê çem de pelg hene. Lê mixabin mirîdê Şêx Şerîf, Şêx Şerîf dide girtin, piştî ku wî digirin tînin dîsa li heman derê şehîd dibe. Erê. Cemîlê Seyda ew dîsa ber bi xwe didin, xwe digihînin gundekî indî ji birçîna ketine. Cemîlê Seyda dibêje ku eqrebayê min heye. Ew diçe mala wî ew dike. Cemîlê Seyda li wê derê digirin. Ew jî li wê derê şehîd dibe. Peyda bi xapandin Silhedîn û û Elî Beg re dibêjin ku werin nan bixwin me nan ew kiriye. Ew Cemîl parîkî westiya ye ew radije werin nan bixwin. Bi wê awayî di wê şer lê ew xwe nadinê kê dibînin ku ew ke şer dikin. Pişt jî li wan hatiye girtin ku bela pişt jî li wan hatiye girtin çimkî daîma sîxurê wan ew teqîb kirine kî bi kîjan alî de çiye. Li wê derê ew jê Silhedîn û Elî Beg jî wê çaxê şehîd dikevin. Şehîd dikevin. Lê nizanin ku Şêx Ebdurehîm şehîd ketiye. Pey de cesedê wî dibînin. Mora ku di cêvika wî de ye navê Şêx Ebdurehîm li serê ye. Heta tiştekî din heye, tînin gustîrkî di destê wî de heye, wê gustîrkê ku ji bo wî derxin tiliya wî dibirin. Inca serê wan jê dikin dibin nevkê. Yani em ya dibêjin ama ez dixwazim ku zeman hebe li ser Mamosta deqa dawiya. Deqa dawiye. Tenê deqak me maye. Wasifê Koperî. Herê. Wasifê Rehîmê gava ku dimire ew kurê meta min li wê derê îmam e. Kesik naçe ser mezelê wî. Yanî her çiqas ku însan bitirsin jî ew bikin, kes naçe zarê wî biçim deçe xwe wî wî defin dikin. Heta tînin mizgeftê. Li wê derê kes li ser wê jî naxwîne û yek jê re dibêje te viya nas kir dibêje. Dibêje na min nas nekir ew jî nas nake. Wiha şişkê xwe jî bi erdê dide Hefkî Sofî. Dibê tu zanî viya kî ye? Viya qatilê Şêx Ebdurehîm e dibêje. Dibê mecbûr bûm ez bala me ez ê herim wî defin jî bikim. Lê di definkirinê de jî kes nehat ser me wî. Yanê gelê Kurd jî gelkî wiha wefakar e. Herê çiqa ewk nebe jî hinek car cara çavê wan bitirse, car cara xwe bidin paşga lê lêhengê xwe ti carî ew ji bîr nakin. Heyfa xwe ji kesê re nahêlin. Heyfa xwe jî nahêlin, lêhengê xwe jî ji bîr nakin. Mamosta gelek spas dikim ji bo hatina te. Hêvîdar im di demên bernameyên pêş de dîsa tu bibê mêvanê bernama Koçka Çira. Ji bo agahiyê te gelek spas dikim, ji bo lêkolîna te jî serkeftin dixwazim. Gelek spas, gelek spas. Tu ser çava hatî. Belê temaşevanên hêja li vê derê em gihiştin dawiya bernama xwe. Hêvîdar im ku bernameya me bi dilê we bê. Heta bernameyekî din bimînin di nava xêr û xweşiyê de û bi xatirê we.